بەڵێ بەڕێزان، سەربازی ڕاوێژکاری ئەمنی و هەروەها سەربازانی ئەمریکا هەواڵیان ئەوەیە کە دەستیان بە جموجۆڵەکان کردووە لە پێناو ڕووبەڕووبوونەوەی داعش و کۆمەڵێک مەترسی دیکە کە بیانەوێت ڕێگری لە کۆمەڵێک هەوڵی دەستوەردانەکان بکەن. هەردوو شاندی بەغدا و ئەمریکا لە بەغدا لەسەر ئەمە لە کۆبوونەوەدان کۆبوونەوەیان کردووە لە واشنتن گفتوگۆ لەگەڵ بەڕێز دکتۆر مخەلەد حازم ڕاوێژکاری ئەمنی و سەربازی دەکەین کە بەڕێزیان لە بەغداوە لەگەڵمان دەبێت. دکتۆر سڵاوت لێبێت، ئەم جموجۆڵە سەربازیەی ئەمریکا لەم کاتەدا بۆچی؟ Navê Xwedê mezin û dilovan, silav ji we re û ji temaşevanên Kurdistan 24 re. Di rastiyê de ew e ku gelek ev yek gelek tişta li xwe digire derbarî derbarî van liv û tevgerên ku vê dawiyê rû dane. Bi rastî ku em dibêjin ev ev dibêjin yan dibînin ku ev liv û tevger bi rastî tiştekî Nû ne ji ber ku gelek kereste û alavên serbazî di navbera di navbera bingehên Amerîkî de têne veguhestin. Her wiha hinek daxuyanî ji aliyê ji aliyê berpirsên Amerîkî ve derdikevin ku ev yek bi rastî ji dubare belavkirina hêzê ye li nava bingehên wan li nav wan ku cihê lê dimînin. Her wiha jî ew man ew tiştê ku dikin jî manorên manorên serbazî ne tenê di navbera Hewlêrê û Beyara de bi rastî ew wisa dibêjin se ew dibêjin sedemên vê yekê ev yek in. Lê nerînek din nerîna me çi heye? Ez dibêjim ku bi rastî ez dibêjim wê bûyerek rû bide li deverê di navbera sînorê Iraqê û Sûriyê de divê dem demeke nêzîk de ew yek jî ji bo gelek tiştan e. Ya yekem ew e ku bi rastî tiştin çekên stratejî yên Amerîka hatine Rojhilata Navîn ev yek jî firokeyên firokeyên şerker yên stratejî yên tektîkî F-35 hatine li vê de li Rojhilata Navîn bi cih bûne. Ev yek jî ez dikarim bêjim bibûrin gelek hêzên Emrîkî yên jêrderyayî gelek keştiyên wê serbazî Hemû jî li deryayê li Rojhilata Navîn hatine bicihkirin. Niha Amerîka dixwaze yan jî hewl dide ku di riya riya bejahî di navbera sînorên Iraqê di bi arasteya Bukemal, Meyadîn, parêzgeha Dêra Zorê bi giştî li Sûriyê her wiha di wir de heta Libnanê ji ber ku ew dibîne Ev rê çi ye? Ev rê riyeke, riyeke lojîstî ji bo wan, ji bo wan fesîleyên çekdar ku ku li wê de bi ku heta Libnanê diçin ku ev ev rê jî Amerîka dibîne ku metirsî ye li ser hêzên wê li Rojhilatê Firatê û ser hêzên Sûriya Demokrat li Rojhilatê Firatê. بۆچی مەترسی هەیە دکتۆر؟ بۆچی ئەمریکا وا هەست دەکات کە ئەمە مەترسی هەیە بۆ سەر هێزەکانی ئەو لە ناوچەکەدا؟ ئەسڵەن کێ مەترسییە بۆ کامە وڵاتن کە مەترسیە بۆ هێزەکانی ئەمریکا لەو ناوچەیە؟ تەکەز بڕاستی ون دبینن li Dêra Zorê çawa ku Amerîka bibûrin li aliyê li aliyê rojavayê Çemê Furatê fasîleyên Lubnanî grûpên Lubnanî hene yên Hizbulaha Lubnanî hene grûpên ser bi Îranê ve hene milîşatên ser bi Îranê vê ve li aliyê din li aliyê rojhilatê Furatê li wê de Ew grûpên ser bi Amerîka ve li wê de bi rastî hêza hêza xwe zêdetir kirine wek hêzên Sûriya Demokrat Sûriya Demokrat berî çend rojan jî ez karim bêjim bingeha Amerîkî li Dêra Zorê hate armanckirin belênderekî Amerîkî hatibû kuştin yek jî birîndar bûbû Amerîka Amerîka dibîne ku ev rê ev rêya ku berî niha miştergon metirsiye û metirsiye li ser hêzên wê li li Sûriyê û ji bo vê yekê jî wê. Hêz kom kiriye bi taybet li Tenef jî li ser sînorê navbera Urdun û Sûriye û Iraqê de ji bo parastina hevalbendê xwe hevalbendê xwe Urdun, Îsraîl ji ber ku ev dever wekû Amerîka dibîne devereke nêzîk e û egera wê yekê heye ku ev çekên pêşketî yên ku Îranê Îranê anîne wê de bibe metirsî li ser wan welatan Amerîka jî vê yekê Vê deverê wekû devereke stratejî dibîne û pêwîstiya wê heye ku destê xwe li deyne ser vê deverê heta ku ewlekariya hevalbendê xwe biparêze. Sebaret bem navçanê ey sebaret bi Iraq çî? Pêşbînî nakim ku tiştek li nava xaka Iraqê rû bide lê heger karvedanek ji hin aliyên ji aliyên serbazî û ew grûpên çekdar heger karvedanek wan hebe li ser tişta ku li Sûriyê bibe wê wê demê wê Amerîka jî bersivê bide bi rastî li nava Iraqê. Û ev yek jî rêkeftin li ser hatiye kirin di navbera di navbera aliyê Emerîkî û hikûmeta Iraqê ji bo vê yekê û herî dawî jî li Washingtonê li Washingtonê bû dema ku dawî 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 civîna di navbera Wezareta Berevaniya Iraq Bergiriya Iraqê û ya Emerîka li Washingtonê hat rêkeftin hatibû kirin ku divê artêşa Iraqê û hêzên Iraqî xwe dûr bixin ji vê Ji vê ji vê yekê ji ber ku ev yek ne girêdayê Iraqê ye di nava xaka Sûriyê de ye ji ber ku ev yek wê bibe metirsî di nav ser Amerîka. Rêz Doktor Muxeled Hazim rawêjkarî emnî û serbazî li Bexdawe legelman bûyî. Mandûman kirdî Doktor. Bi hêwayê tenduristiyekî baş.